Mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala xeyri xelqihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê birayê Mislimanan, em ta jî di huzûra we de nin, se hêvara înê ye. Selam û rehmet û bereketa Xwedayê Teala Celle Celaluhu ser me û ser we û ser temamê birayê me Misliman bî. Dîsa hêvara înê ye, şevê meqbûl in, şevê qîmetlîn in. Şevê ku dua meqbûl in û xaricî vî îşev hûn dizanin herhalde îşev yilbaşî ya me ye, sersala misilmanan e. Îro yekê Muherremê ye. Roja mînanê îro Resûlullah hicret kiriye aleyhî efdalus-selatü we ekmelus-selam. Qureyşiyan zor danê wî tehl kirin, wî aciz kirin. Nexwazba piştî wefata Hezretî Xecîce û apê wî yê Ebû Talib gelek tengasî kişand. Êdî ew jî kete pê qebîlan, kete pê eşîran, pê xelkê wilayetê ku ji derve dihatina. Ka ciyek bidine me em bêne ba we em dînê Xwedê bela bikin. Zaf eziyet kişand. Wan miheqeq dîtine evî bixwînin. Werin em di vî mehê ha de em heyata Resûlullah bixwînin. Henin ana evî ku erebî zanê kitêbê erebî bixwînin siyer. Ê got erebî na tirkî henin. Em evî bixwînin vî mehê ha heyata wî, hicreta wî, tengasiya wî. Çiqa xizmet kirine ewî û bi sahabî xwe ve radiyallahu teala anhum. Em ê bixwînin zaf baş dibî. Di heyata xwe de û di heyata aîla xwe de û zarokê xwe de em ê bidine cîdan. Barke gelî birayê Misliman heyata Resûlullah meriv bixwînî aleyhissalatu vesselam ruhê meriv taze dibî. Îmana meriv quwetlî dibî. Baweriya meriv zehf zêde dibî. Em bixwînin û bi zarê xwe bidine xwendin, bi aîla xwe, bi cînarê xwe. Gelek eziyet xwarin, gelek tengasî kişandin. Heta paşê rastê ehlê Medîna Munewwere hat. Wija digotina Ews û Xezrecî li Medîneyê, ew çawa navê Medîne, Medîne nebû, navê wî Yesrib bû. Rastê wan hat, bi dizî bi wan re xeber da, ewan sozek danê gotin. Şeş heba, şeş heban hat. Gotin em şeş qewmê xwe re dibêjin, qewmê me jî qebûl bike, em sala din vî çaxê dîsa em bêne arekî. Ku qebûl kirin em te qebûl dikin nava xwe de, em ê xizmeta te bikin û ji te quwettir kes nabîne. Em ê vê heyata Resûlullah bixwînin. Demekê hicreta wî roja mînanê îro bûye. Sersala Îslamê îro e. Bû 1442 sal. Bi hesaba qemerî, bi hesaba hîvê. Ku bi hesaba tavê em hesab bikin, ev 12 mehê me yê ku em heye ku em hesab bikin, ew ka nabî. 1442 nabî. La 30 salan sale ferq dike. Ya zehf muhim e îşev. Ev çend rojê ha zehf muhim in. Ev meha ha zehf muhim e ji Mislimanan re. Pişiya me da îca Tasûe heye. Hefteya din em ê bibêjin Xwedê eske. Aşûre heye. Aşûre roja dehê vî mehê ye. Îro yek, pêncşeme dibînin vê heşt, cum'e dibîn neh, cumartesî dibî deh. Em van roj van her du roja em bigirin baş dibî. Ya Resulullah aleyhi salatu ve selam sa emir dike dibê rojiya roja aşûreyê kefaretê gunehê salek e. Û girtiye jî. Û gotiye eger ku ez bîme sax sala dinê ez tasûe jî bigirim. La dibê Yehûdiyan jî digirtina ji bona muwafqeta wan derkevin. Ew roj Mûsa pêxember ji Firewn xilas bûye. Ji bo ême ewa nebî nanê hev em ê tasûe jî bigirin. Ew sal wefat kiriye Resûlullah bi xwe negirtiye. Em wan vî nehde rojê ha rojê qîmet tînin. Di dînê Îslamê de zehf rojê muhim in. Em ema rojan değerlendirmiş bikin. Çi bikin? Sedeqan bidin, feqîran kêfxweş bikin. Sulh bikin bi dostê xwe re, sulh bikin bi êwanê ku navbera wan xweş nîne. Zêde biçine camî û cemaetan. Hinek zikrê zêde em bikin, selewatê zêde bidin ji xwe ser Resûlullah. Em her roj bidin hezar selewat, zehf baş dibî. Em ê van rojê qîmetlî em bernedin. Wisa bijî îşev heta deh roj em her şev dua bikin, ji bona xatirî vî nexweşiya jî em dua bikin. Xwedayê Teala Celle Celaluhu Belkî evî nexweşî defeke ser temamê Mislimanan, ser temamê Îslamê. Hûn tev dibînin gele bela bûye. Li welatê me di şehran de, di qezan de, di gundan de, li her ciyê zaf çêbûye. Belkî înşellah Xwedayê Teala ji vir wê de rehet keçir sehel diborê, zaf giran nîne mînanê berê. Ema Xwedê defe bike, paşiya wî bînê, xilas bike înşellah û bike sebebê ibret û şiyariyê ji misliman re. Înşellah misliman ibrete ji wî hildin û şiyar bibin. Em hevî dua bikin û gelî birayê mislimanan em guhê xwe bidine wanê saxliqçiyan evê eger doxtorê me nin eger evê ku grev dikin saxliq de xestexane nin heta baqanê saxliq baqanî tiştê ku dibêjin em xeberê wan bikin. Ev mesafe zaf muhim e. Xweza em nêzîkî hev nekin, em temas nekin. Bawer bike ku em xeberê wan nekin dê zaf dirêj bibî. Em xeberê wan bikin înşellah belkî bi zûyî xilas bibî. Ê ku em bizanbin em xeberê wan nekin dirêj jî dibî mesûliyeta me jî her me'nen da. Em dine sebebê qasê ku zêde dibî, dirêj dibî, misliman pê tehl dibin. Tehlîke jî heye, hinek însan henin hûn dibînin ku rehetsiz in, ewî nexweşî digirin perîşan dibin. Tehlîkeyek mezin heye. Xwedayê Teala înşellah tewfîqa wan bide, xêra wan mezin bike eger ji saxlik bakanî heta em evê jêrê Xwedê Teala hikûmeta me jî muweffeq bike, islah bike, nuqsaniyan wan bide temamkirin û di her mesele jî mesele jî muweffeq bike înşellah. Meselekî zaf muhim e. Gerçi meriv awayî ku dibînê Ji misilman re toqata şefeqetê ye Xwedayê Teala li wan dide û emrê min berdaye zaf giran nîne. Ê xeyrî misilman hinek giran e, hinekî tengasî zaftir e û mirin zaftir in û şidetlîtir e. Îca înşellah misilman şiyar bibin, em ji hev re dua bikin, van şevê tayê mubarek em bi şev rabin, tehecudê şevê bikin. Wextê qîmetlî bi şev şeveqê de dua meqbûl e. Xwedê tewfîqa me bide me weş ser rêya heq şaş neke înşellah. Dersê me behsa ruknê limêjê de bû. Ruknê limêjê me gotibû em carê tekrar bikin. Me gotibû ewil niyet e, niyeta xwe bînin. Ka kîjan limêj e ferd teyîn bikin, ew bibêjin me gotibû qesd bikin ew qesda limêjê ye. Ê duwan tekbîr bû, Allahu Ekber. Ê sêyan qiyam û gel piyan bûya, me li piyan biseyniya rûniştî nedibûya, li mêja ferz da, sunnet me li dikar rûnê. Ê çaran qiraet bû, xwendina Fatiheyê. Ê pêncan rukû bû. Tev me gotû beyan kiribû, êca em hatin heba şeşan. Em ji şeşan û dest pê bikin Xwedê hez ke. Guhê xwe rin bidinê û tetbîq bikin. Bi zanînê bi tenê çênabî, himer gele bizanbî û tetbîq jî bike. Yanî em tev jî misliman e, pêk tînin. Lakin ku em bizanbin şertê wî çi ye, ferzê wî çi ye, tê zehftir di qelbê me de cî bigirê, tê zehftir heyecana me re jê re çêbî. Tev jî misliman e, miheqeq me tevan pêk aniye evan tiştan. Ema me ji dil nezaniye ku heqet hukmê wan çi ne, çankî ne. Ez sadîs û ê şeşan ruknê nimêjê. El-i'tidalu, i'tidal e. I'tidal ew e ku meriv ji rukûê radibî xwe rast dike navê wî i'tidal e. I'tidala qaimen, piyan, meriv gelek xwe nemîne ku rabû xwe tam rabî piyan û mutmeînnen biseyîne jî. Demekê ruknê şeşan meriv ji rukûê radibî navê i'tidal e, rabî piyan, xwe rast bike û biseyîne tê de. Hema çend rabî piyan û biçî secde çênabî. Biseyîne. Heta enkî bi qederî Subhanallah kî mere biseynî kafî ye. Lakin sunnetî wî hetî me re bêje anha ka em çi bixwînin. Wela yeqsdu geyrehu. Gelek qesta geyrî wî neke. Mesela tu rukûyê de bû, veciniqî tirsa serê xwe rakir, çênabî gelek bi niyeta îhtidalê rabî. Tu rukûyê de bû, hema heywanek çû tiştek seh kir, tirsa, ji tirsan serê xwe rakir, ji rukûyê ew çênabî. Gelek qesta geyrî wî neke. Felo refe'e eger serê xwe rakir ji rukû'ê fezi'en min şey'in ji tiştekî tirsa neme kîfayet nake. Ve yusenu sunnet e ref'u yedeyhî destê xwe jî bilind bike. Wextê ji rukû'ê radibî destê xwe pê re bilind bike. Me'a ibtida'i re's ref'i re'sî wextê ewilê serê xwe bilind dike destê xwe jî pê re bilind bike. Dime ji rukû'ê serê xwe û destê xwe bi hev re bilind bike. Qailen wiha dibêje, Bi Semi'Allahu limen hamidehu. Xwedê se'd dike, Xwedê qebûl kiriye kî ku hemdê Xwedê bike. Yanî kî hemdê Xwedê bike, Xwedayê Teala hemdê wî qebûl kiriye. Ê te diye we diye ku meriv tev Allahu Ekber dibêje, tu vî de evî dibêje, dibin ji çi çêbiye hikmetê vî. Bi rojekî. Resûlullah aleyhissalatu vesselam Hezret Ebubekir Siddîq radiyallahu teala anhu şandibû ji bona xizmetekî xwe. Piştî îşê xwe qedan direng bû, meraq kir got, Ez tirsim ku ez negihîjime cemaeta Resûlullah ji wan re zehf muhim bû. Negihîjime cemaeta Resûlullah aleyhissalatu vesselam. Ji wan re yê rik'ete negihîjinayê, mîna li temamê malê wan dinya biçûya helaketê. Tengasiyekî mezin, felaketa mezin ji xwe re hesab dikirina. Îşê xwe xilas kir. Ecele hat. Got dî ku Resûlullah aleyhissalatu vesselam taze dest li mêjî kirine û rik'eta ewil de gihîştiye. Zaf hemdê Xwedê kir. Ya Rabbî hemdê te bî ku ez gihîştime cemaeta Resûlullah aleyhissalatu vesselam. Û niyeta xwe anî. Wehî nazil bû. Cebraîl nazil bû ku Xwedayê Teala hemdê Ebû Bekir qebûl kiriye. Semi'allahu yanî qebbelallahu Xwedê qebûl kiriye lîmen hemîdehu ew kesa ku hemdê wî kiriye Xwedê qebûl kiriye. Ew jî hediye Hezret Ebû Bekir Sidîq e ji me re. Xwedê qebûl kiriye hemdê wî. Hemd kiribû ji Xwedayê Teala re ji bo xatirê gihiştibû li mêjê. Gelê birayê Mislimanan heqîqeten sahabiyê kiram me ji me re got em heyata wan bixwînin. Heyata Resûlullah em siyera pêxember bixwînin. Heyata wî sahabiyê kiram bixwînin. Ji me re örnekek mezin in. Dibe yek sahabîkî yek rojek negihîşta cemaetê. Ê piştî wî jî hinek muteqedimînan hebûye di nava wan de. Heft roj tezî tev dana ku negihîştî cemaetê. Heft roj miriye wan bimira sê roj bû tezî lê ku negihîşta cemaetê heft roj. Ê ku çûne Siûdî dizanin çûne Medîna Munewere. Quba mehellakî Medîneyê li mizgeftek heye mizgefta Qubayê. Îlle hacî ku diçin ziyaret dikin. Kitê dibê navbera wî û navbera mizgefta Resûlullah de aleyhissalatu vesselam rêya saetek e. Heqîqet heye ewqa. Rêya saetek e, peyatî. Û li wê qebîlek hebû ji wada qebîla Benî Selîmiyan. Ew qebîle her roj, her pênc wext dihatina Medîna Munewwere bi Resûlullah re aleyhissalatu vesselam li mêja xwe cemaet dikirina. Eger îşek wan hebûya îmkan nebûya. Lê bidin çi fedakarîkî. Saetek çûyîn saetek hatin. Sir ji bona ku bên camiya Resûlullah bi Resûlê Xwedê re li mêj kirin aleyhissalatu vesselam. Ew ku ehmiyet dana. Ew ku ji bona cemaet muhim bû, şûna mizgeftê muhim bû. Îger em hereketê çima me em bixwînin heyata wan. Em bixwînin ruhê me taze dibî. Em bixwînin bi qederê quweta xwe em hene çê mînanê wan tipên tebeiyeta wan pêk bînin. Xwedê me ji xêr û bereketa mehrûm neke înşellah. Çûyîna di rêya wan de ji me re miyeser bike. Semi'Allahu limen hamide ji vî çêbûye. Feize entesebe xwe rast kir ji rukûê rabû piyan qale bêjê Rabbena lekel hamd ya Rabbî hemd ji te re bî. Em tevê vî dibêjin Rabbena lekel hamd. Hemd ji te re bî hê eva jî bê em dayînin baş e ê ku bizan bê ji ber bike. Mil'es semawati ve mil'el ard. Hemd wisa ji te re bî madem me got Semi'Allahu limen hamidehu kî hemd dike Xwedê qebûl dike em jî hemdî bikin. Ji kara Xwedê ketine xêr hemdî bikin. Em bêjin hemd ji te re bî ya Rabbî bi qederê tujîkirina erd û asîman hemd ji te re bî ne hindik. Mil'es semawat bi qederê ku asîman tujû bî we mil'el erd bi qederê ku erd tujû bî we mil'e ma şi'te min şey'in ba'd. Bi tujûkirina ji xeyrê van erd û asîman tiştê ku tu bizanî em nizanin tiştê ku tu hez dikî ji asîman û erdê çi meztir zeftir çiqa hebî ji wî meztir jî hemd ji te re bî. Bi qederê tujûkirina wî jî hemd ji te re bî. Em erd û asîman dizanin. Tiştê ku em nizanin, di me di ilmiyeta te de ya Rabbî zehf çê meztir heye, bi xwe tiştê wan jî hemd ji te re bî ya Rabbî. Ev xwe bibêjin. Sabî Rabbena lekel hamd mil'e semawati ve mil'el ard ve mil'e ma şi'te min şeyin ba'd. Em ev xwe bibêjin baş e. Rabbena lekel hamd xwe bi tev dibêjin. Eva jî em bikan ji ber bikin baş dibî. Ve yezîdul munferidu merhûb tenê li mêj bike, bila evî dua jî bê vedayînê îca. Bê cemaet ku bike bi tenê bî. Bêjî ehle senayî wel mecd, Ya Xwedayê ku tu ehlê senayê, tu ehlê camîriyê. Eheqqu ma qalel ebdu en tiştê heqê ku ebd dibêjê. Tiştê ku ebd dibê en heqê wî. Ebdê te dibê ya Rabbî. Em jî ebdê te ne. We kulluna leke ebdun. Em te ebdê te ne. En tiştê ku ebd dibêjê ebdê te û em jî ebdê te nin. En baş ev em jî la mani'a lima a'teyte. Tiştê ku te daye tu kes nika mene bike. Wela mu'tiye lima mena'te, çi te mene kes nika bide. Çi tu bidî kes nika mene bike, tiştê ku tu nedî kes nika bide. Te nede çênabî. Wela yenfe'u zel ceddî minkel ceddu, menfîet nade. Sahibê zengîniyê ji ba te çiqa zengîn menfîet nade. La zengînî bi dinya de fayde dide ema li ba te zengîn fayde nade. Ancax. Zengîn bî, te rêya Xwedê de emilandibî, xizmet kiribî, a fayde wisa çêdibî. Dîsa nabe jî zengîniya wî ji wî xizmeta wî. Wela yenfe'u zel ceddî. Mem sahibê ciddê, sahibê ev ê ku se'î dike, ji dil dixebitê, min ke el ceddu ew se'ya wî, ew zengîniya wî, ew xebata wî, ew ciddiyeta wî fayde nade. Ev jî meriv bêje baş e, meriv ji wê re bû. Ve yusennu'l qunûtu, sunet e, qunût jî sunet e. Te dî em li mîla sibê de qunût dixwînin. Allahümme ehdînî dixwînin, ew jî sunet e. Ya qunût fî î'tidalî saniyeti subhî, di î'tidala rikeata duwanê li mîla sibê de, rikeata ewil ne, rikeata duwan de qunût jî sunet e. Weke qunût ev e, meşhûr e, bi te dixwînin, her roj em dixwînin. Allahümme Allahümme ehdînî fî men hedeyt îlâ axirîhî. Ya Rabbî tu benî hidayetê fî men hedeyt. Na wan kesê ku zana hidayetê min na wan bînî hidayetê. Ve afînî fî men afeyt ve tewel. Tu me qenc bikî na wan kesê ku te wan qenc paqij kiriye, temîz kiriye. Ve tewellenî fî men tewelleyt. Ev ê tewelîtiya wî kiriye ê min jî nava wan de bikî. Îşê wan pêk aniye, tewelîtiya wî kiriye. Tu me jî nava wan de meşhûr duayê qunûtê ew sunet e. Wel îmamu, îmam bi lefzil cem'î. Ew nabêje Allahümme ehdînî, dibê Allahümme ehdîna, me bînî hidayetê. Ew tenê nîne. Meriv tenê bibî Allahümme ehdînî, min bînî hidayetê. Meriv cemaetî bibî Allahümme ehdîna, yanî me. Ku erebî de na şûna me, em tev, me bînî hidayetê. Ve sahîhu, qewlê sahîh, sennu selatî ala Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem, sunnet e selawat ser pêxember, fî axirî, çi di axirî de em selawat jî didin. Piştî ew xilas bû qunût, em din ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alîhi ve sahbîhi ve sellem. Em hewî wisa dua xwe piştî qunûtê re selawat jî em didin, ew jî sunnet e. Ve refî yedeyh, dest xwe bilind dikin wextê qunût dixwînin. Ve refî yedeyhî. Wela yemsehu wecehu, destê xwe rûyê xwe nade, bilind dike, lê mîna duayê mayîn rûyê xwe nade ser nimêjê. Ve ennel îmame yeceru bî, îmam eşkere dixwînê, ji xwe tev dibîne, îmam deng bilind dixwînê evî. Ve ennehu yuemminul me'mûmu lidduayî, cî ku dua ye, me'mûm dê amîn. Heta weqînî şerre ma qedeyt dua ye, wextê ku îmam xwe digot Allahümme ehdina fî men hedeyt ve afina fî men afeyt ve tewellena fî men tewelleyt, me'mûmî dibê amîn bira. Heta cî duayê, heta duayê ku weqîna şerre ma qedeyt ew dua ye. Ji wê de senayê dî dua nîne, ca sena Xwedê dike, we yeqûlu sena. Ev ê senayê ca meriv dibêjê. Ji meriv pê re bixwînê. Fe inneke teqdî wela yuqda aleyk, meriv pê re dixwîne heta paşî. Fe in lem yesme'u, deng îmam seh neke qenete. Mesela îmam dûrê jê, deng seh nake, ji ew jî qunûta xwe bixwînê. Ve yeşre'ul qunûtu fî saîril mektûbatî. Tê şerîetkirin qunût. Meriv qunût dixwînê di temamê limêjan de jî. Ne ku limêja de sibê, nîvro, esir, mexreb, eyd tu de jî qunût heye. Li nazîletî wedê ku musîbete nazil bî çand îro ku musîbetek heye serê mislimanan tengasîkî heye, nexweşîkî heye, sunnet e em li limêj başa de qunût bixwînin. Mîna li mîna sibîdî her wext ne di alê de canan bixwînin ji bona Xwedayê Teala defa wî musîbetê wî belay bike ser mislimanan. Dime we wî nezaniya qunûta li mîna sibê hebû lê di li mîjê başqe da jî ji bona ku musîbet serê misliman hebî defa musîbetê qunût di wan de jî sunnet e. La mutleqa, mutlaq qunût tune ancak ji bona musîbetê re heye. El meşhûr. Ez savê ruknê heftan. Me şeş ruknê hijmartê nimêjê ruknê heftan. Ez sucûd ruknê heftan secde ye. Me re ji î'tidalê çî secdeyê. Û eqel û en kêmê secdeyê mubaşiretu ba'di cebhetihi musallahu mubaşiret ke hinek eniya bî cî cî sicada wî cî ku secde dibe. Hene eniya wî şerta temam enî bî. Ka li vira li vira terefek eniya wî mubaşiret bike ji ciyê ku ser mêj dike ciyê ku çî secdeyê eniya bigihîje wê. Fe în secde ala muttasilin bihî secde bir em bêjin ebakî lê ye dirêj e hatiye tanga secda wî û serê xwe danî ser wî ebayê secde bir. Caze dirust e în lem yeteherek bi hereketî wate hereke neke radî piyan jî ewsa dirêj e ser li wî tangê ye. Ebakî dirêj xwe kiriye. Çi radibî piyan û çi secde jî xwe telê hev nake, tika serê xwe dane ser wî. Wisa nebî çênabî. Îca dibî wacib e meriv lingê xwe, çogê xwe, destê xwe dayne erdê. Çiqa dibên secde ser heft ezan e. Ser du lingan, ewa du du. Du heb jî çog, ewa bû çar. Du heb jî dest eva şeş, yê jî enî heft. Meriv heft heb ezayê xwe dayîne erdê paşî secde çêdibî. Lingê meriv negihî erdê ema li hewan bihêlê hene henin. Çine secdê nî ku bilind têlin nayîne erdê. Yan çokê xwe danîne erdê yan eniya xwe çênabî. Ew secde wî nayê çê. Ve yecibu en yetmeinne wacibe bi seynê di secdeyê de. Ve yenale mescidehu bigihîne cî secda xwe belê siqel û re'sî giran serê. Ve yena bigihîjê mescida wî gele bigihîjê giran serê wî. Mesela serê xwe danê erdê giranî berna de çênabî. Dime serê xwe danê erdê me bû. Eniya xwe bigihînê û ayriyeten giraniya serê xwe jî berde. Ne ku hema dayînê bê giranî gelo danî wisa giranî berde ser ku rûnê ha giran serê xwe berde. Demek ki ser heft ezan çî secdeyê, eniya wî jî gere bigihîje erdê û giraniya serê xwe jî berde ser eniya xwe. Û en la yehwê li geyrihî. Gele xwe niviz neke ji bo niyeta başqe. Mes kete xwarê. Ku ew xwe secde xwe çênabî. Ya bi niyeta başqe xwe niviz kir. Aha, ew çênabî. Gele bi niyeta secdeyê xwe niviz bike. Şad bî felew seqete li wecî hema dewr kete xwarê. Piya ma kete xwarê. Got made ketime xwarê, hema serê xwe dayîn min erdî bikevî şûna secdeyê, çênabiye û la geleke bi niyeta secdeyê xwe niviz kiribî. Bi niyeta secdeyê nebî kete xwarê ema jî eniyê xwe danê erdî çênabiye û. Wecebe el ewdû lil ihtarî, wacibê ewde vî rabî piyan paşî secdeyê. Yek jî ve en yertefia esafîluhu ala ealîhî, geleke Jêra wî bikevê pîşiya jora wî yanî wisa bî ku qorika wî ser serî wî bikevê. Çat wisa çî bî ser jêra serî nivize jêra wî ku qorika wî ya pişta wî ye ser serî wî dikevê. Wisa bî li ciyek pal e serê xwe danî erdê û qorika wî ser neke çênabî. Eger uzre hebî uzre hebî baş ke xaricê uzrê gelek me şert wî ev e wextê secdeyek wisa bî ciye wisa bî ku serê xwe danî erdê paşiya wî qorika wî pişta wî ser serî bikevê. Û ekmel û kamilê secdeyê en kamil ev e, en yukebbire yukebbiru tekbîr de lîhewîyîhî ji bo nizbîna xwe. Çand ku Allahu Ekber digot çar rukûeyê, so Allahu Ekber biçî secdeyê jî. Dema bê Allahu Ekber jî dibî. Muhim çi bû? Me got eniyo bigihîşte erdê. Çar heft ezayî bikete erdê temam bû. Ha feqet ekmel ew nîne. Me dibêjî çi? Bêjî ewil Allahu Ekber bêjê. Bila ref dest xwe bilind nake. Ve yedau rukbeteyhi ewil çokê xwe berdide erdê. Sümme yedeyhi paş destê xwe datine erdê. Sümme cebhetehu sof sirava îdî baş e. Ewil çokê xwe berde. Paş destê xwe dayne erdê. A tu ka ewil destê xwe dayne erdê dibî. Feqet kamil nîne. Kamil ew e ku xwe piyan berde çokê xwe berde erdê. Paş destê xwe, paş eniya xwe. Û enve pozê xwe ji bêra dayne. Yani so dayne ku eniya xwe pozê gihê erdê. Ve yekulu dibê Subhane Rabbiyel A'la. Subhan ji Xwedayê min ê bilind rabî. Subhan yani paqij bî ji gotina muşrikan, ji gotina xeyrî Müslüman hene çê ku pêva datînin Xwedê paqij bî ji wan. Subhan paqij ji wan. Me Subhan temîzayê tenzîh ji Rebbê min ê Ela re. Serzan sê car. Sê car dibêjê. Heta meriv tenê bî heta 11 car riwayet heye. Ve yezîdul munferîdu ev tenê nimêj evî cî dike. Dibê Allahümme leke secedtu ya Rabbi ez çawa ji me secdeyê evî vê datînê. Ve bike amentu min bi te îman aniye. Ve leke eslemtu ez ji te re bûme musulman. Secede wechî secde bîye rûyê min lillezî xeleqehu Demek ki ho bêjê, Ya Rabbi min ji te re secde bir, bi te îman anî, ew jî bêjî baş e. Ez ji te re teslîm bûm. Secede wechî, rûyê min secde bir lillezî xeleqehu ji Xwedayê ku xulqa wî kiriye. Rûyê min ji Xwedayê ku xulqa wî kiriye ji bo wî çûye secdeyê. We serû sûret da rûyê min. We şeqe sem'ehu guhê min ve tîj kiriye ku ez seh dikim. We besa çavê min tîj kiriye ku ez dibînim. Rûyê min ji wî Xwedayê min re çûye secdeyê ku xulqa rûyê min kiriye, sûret de rûyê min, guhê min vekiriye, çavê min vekiriye, tev ji wî re secde bike, ji wî Xwedayê re. Tebarekellahu ehsenul xaliqîn ev tev bêje Xwedê mubarek e û ehsenê xaliqan e. Ve yed'u yedeyhi datîn destê xwe hezwe menkibê tanga ser milan. Wekî we çû secdeyê bila dest wî ke tanga milê wî her du dest. Tanga ser milê wî. Ve yenşur esabî tilî xwe jî vedike. Yani hop heva danayînê vedike. Tilî xwe ji vî şeklî û panî veke. Mezûmeten ha vedike nagirê. Neşir dike yani çi dike nagirê vedike. Aha. Û dem dike heva datînê. Dibe tilî xwe jî di secdeyê de serê xwe danê erdê nagirê vedike û bi heva datîn dem dike. Lil qibletî serê tiliyê bikevî qibleyê wisa. Ne ku xwer datînî wisa bî serê tiliyê bikevî qibleyê. Ve yuferriqu rukbeteyhi çokê xwe ji hev dûr dike yanê çokê xwe nade ber hev wisa paşê ayrî bike. Ve yerfe'u betnehu radike zikê xwe an fexzeyhi ji her du ranê xwe. Zikê xwe bila danaynê bila parî xwe demek çokê xwe ji ayrî dike zikê xwe jî ji ranê xwe parî bilind bike wisa. Ve mirfeqeyhi an cembeyhi milê xwe ji tenişê xwe dûr bike ne ku pava dayînê. Dibe sunet e çokê xwe vev bike ji hev zikê xwe jî bilind bike milê xwe ji tenişê xwe dûr bike ew tev sunet e. Bê vî jî dibî ama ava mere pêk bînê îdî kamil e. Fî rukûî ve sucûdî di rukûê de jî secdeyê de jî. Dibe eva ê mêran e. Sunet e mêr lingê çokê xwe ji hev dûr bikin, milê xwe ji tenişê xwe dûr bikin, zikê xwe jî wisa bilind bikin tev wisa. Lê ê jinan wisa nîne. Ve tadumul mer'etu vel xunsa ê jinan û ê xunsan ê wan dem dikin. Bila enîşka milê xwe ve dayînê, zikê xwe jî bi ranê xwe ve dayînê, çokê xwe ve dayînê wisa baş. Lê wisa êdî bi sebebê sitrê setra wan rindtir çêdibî tesettura wan. Ez sabîn ê heştan rukn nimêjê El culûzu beyne secdeteyhî rûniştandina nava her du secdan da. Me çû secdeyê radibî rûtinê çî secde diwan jî ew rûniştandin jî ruknek e. Ruknê heştan rûniştandin e. Mutmeîne wisa biseynî mutmein bî ne ku hema wisa rabî û biçî çênabî rabî qeder biseynî paş biçî secde diwan. Ve yecib wacib e en la yeqside bi raf'i geyrehu qest neke bi rabûna xwe qesta çe başqa neke mîna çevê rukû'ê jî sabû bi niyeta rûnişandinê rabî ku rûniştim orta her du secdan da ji bo tişta başqa nebî. Mesela secdeyê dabû kêskê ber serî ve borî jê tirsa û serê xwe rakir çênabî. Gerek e bi qesta rûniştandina orta her du secdan de rabî. Ve la yutawile ye jî şertû ger dirêj neke. Yanî ev rûniştandina her du secdan da û îhtidal jî me xwendibû bila zehf dirêj nebî şad bêjî wela îhtidal jî. Niha secde mer çiqa dirêj bike, rukû çiqa dirêj jî bike betal nabî. Lê îhtidal ku ji rukûê rabûye û rûniştandina orta her du secdan da ku zehf dirêj bike betal dike. Çima? Lera îhtidal ji bona rukû û secdeyê ji hev diqetînê û meqsûd nîne. Ev ê ha jî ji bo her du secdan ji hev qetînê. Ji bo qasê gerek e evan zehf dirêj neke. Heta kitêb dibêjê bi qederê rikeatê ku dirêj bike ev ê îhtidalê, ev ê ya rûniştina du secdan bi qederê ettehiyatê ku dirêj bike betal jî dibî. Ev ê piyan bi qederê di piyan seyînandinekî ku dirêj bike bi qederê heta Fatiha dixwînî û Zebûr dixwînî qederê ew xwe dirêj bike. Ev ê ettehiyatû bi qederê ettehiyatû dirêj bike ev ê rûniştina her du secdan de betal dike. Lera meqsûd rukû e û secde ye. Ev rabûn meqsûd nîne û orta her du secde meqsûd nîne. Bila zaf dirêj neke demekî. Ve ekmelü en ekmelî wî kamil ew e tu rûniş çi bêjî wî kebîs Allahu Ekber bêjî. Ve yeclisû mufterîşen rûtinê mufteriş mufteriş çi me xwendibû ku lingê xwe çepê raxê erdê rûnê ser. Demek ji secdê rabî û mufteriş bî iftiraş bike yanî raxistin çêke yanî lingê xwe çepê raxê binê xwe rûnê ser. Wadi'an yedeyhi qerîben min rukbeteyhi. Destê xwe da nîzîkî çokê xwe. Çokî li vir e destê xwe da nîzîkî çokê xwe. Paş xwe daneyînê ji çokî jî neborînê da nîzîkî çokê xwe. Ve yinşu esabi'ehu tilê xwe jî vedike nagirê. Qaîlen dibêje Rabb ixfirlî ya Rab tu bixefirînî werhemnî tu li min rehmê bikî wecbirnî tu cebra min bikî nuqsanî min cebir bikî werfe'nî tu bilind bikî werzuqnî tu rizqî bidî min wehdînî bînî hidayetê weafînî min ji nexweşiyan û tengasiyan jî min paqij temîz bikî saxlem bikî. Ev jî bêje. Demek ku rabî eva et-teşehhudu et-tehiyatu ruknê nehan e. Heta tu dixwînî. Wa qu'udu yê rûniştandina wî. Demek yê rûniştandin hebekî, xwendin jî hebekî. Û didu we selatu ala nebiyî sallallahu aleyhi ve sellem selat ser pêxember aleyhi salatu vesselam. Eva tev ke di etehiyata paşî de ne. Ruknê limêjê heba nehan ku rabî ku etehiyata bixwînî. Ê dehan ku rûniştî bixwînî nika Rabî piyan bixwînê ê yazdan jî ku piştî etehiyatê xilas bû selata ser Resûlullah bînê eva tev rik'eta di etehiyata paşî de nin eva wacib in. Şa dibêjê, Fetteşehhudu ve qu'udu ew etehiyat û rûnişandina wî în eqebhuma selam piştî wan selam hebî etehiyata paşî bî ew ruknan in rukn in. Ve illa fesunnetun rukn sunnet in. Mesela rik'eta ewil de sunnet in. Rik'eta duduwan etehiyata duduwan de etehiyat rûnişandina duduwan de etehiyatû jî rukn e. Rûnişandina wî jî rukn e, sela ser pêxember jî rukn e. Di rûnişandina ewil de sunnet e. Ve keyfe qe'ede caz e. Çand rûnê dibî. Rûnişandina çe berî re tune ye. Lê ew lak sunet e. Yusennu fil ewwelî el-iftiraşû me gotibû sunet e. Rûniştandina ewil de iftiraş. Iftiraş çi bû? Ku me lingê xwe çepê raxê binê xwe rûnê ser lingê rastê tîk bike paş ve. Navê iftiraş e. Meriv çawa rûnê dibî? Lê iftiraş sunet e. Şa iftiraş kirine feyeclisu rûtinê ala ke'bi yusrahu li ser peniya xwe çepê. Wisa lingê xwe radixê erdê ser peniya xwe rûtinê ve yentesibu lingê rastê xwe tîk dike. Ve yedew datinî etrafe esabil qibletî. Ew tiliyê xwe wisa dayîne tilî lingê wî bila dikeve qible. Lingê çepê rûnê rûnê ser lingê rastê wiha bike bila tilî bikeve qible. Sunet wisa kiye. Ve fil axirî ettehiyata paşî de ettewerruk tewerruk sunet e. Tewerruk ew ku lingê çepê dibê lingê rastê derbas bike rûnê erdê. Yanî qalçeyê xwe berde erdê êdî. Ser lingê çepê rûnê ettehiyata ew wisa sunet e. Ke ettehiyata paşî de tewerruk ew e ku lingê çepê bi lingê rastê biborîne û qalçeyê xwe berde erdê. Mezhebê Îmamê Ezem de tewerruk tune ye wan iftiraş e tev jî. Ê merke ettehiyata ew de iftiraş e ê di wan tewerruk e. Mezhebê Henîfî Îmamê Ezem ê wan tewerruk tune ye. Wa tewerruk çi ye? Kel iftiraş ye, eyna iftiraş ye. Lakin yuxricu yusrahu min ciheti yemînî. Lingê çep min lingê rast derbas dike. Min qalçeyê xwe berde erdê, lingê çepê binê lingê rast dest dike derva. Wa yelsiqu werîkehu bil erdê, qalçeyê xwe berde erdê. Wel esahu yefterişu lil mesbuq we se. Aha, inca pekê. Ê me ettehîda paş ye. Me tewerruk kir, me qalçeyê xwe berde erdê. Yê taze ji derî ve hat, ew bila iftiraş bike. Çima radibî piyan e, selam din ew radibî. Derve hatiye biye tabi'ê me me re rik'eta du kiriye. Ê me ji me re tewerruk sunet e. Dareb selam din, ê wan ji re iftiraş sunet e. Ve ya da datê fîma her du etheyodan da jî, etheyoda ewil da jî duwan da jî yusrahu destê çepê ala terefê kumetî ser terefê çokê xwe datînê menşûşe de esabe tilî xwe neşir dike, nagirê, vedike. Ekle. Bila dem bi dem nake, peva daneyînê, belkî xwe vedkirî têlê. Wisa got, qultu el esa eddem da dem jî wallahu alem. Demek ki destê çepê vedike û dem dike. Bi vî şeklê datînê ser çokê xwe çepê. Destê çepê rastê ka çand dike. Ve yeqbidu min yumnahu digirê ji destê xwe rastê el xinse tiliya ku piçûk navê xinser e. Wel binse tiliya du duwan ya du binser e. Qilîç ew jî babelîç. Ve kel wista ê ortê nave ça ew jî digirê fil eser ama her tiştan digirê. Ve yursil musebbehe tiliya xwe berde wisa tilî serbest. Ve yerfe'u radike inde qewli ku illallah eşhedü en la ilahe illallah aşa bilind dike. Wela yuherrik navo naynê. Belkî wedî yek çûne hecê hene lê hat miro tînin ew mezhebê barke Îmam Ehmed Henbeliyan de ye Îmam Ehmed bin Henbel ê me de navo naynê. Wela yuherrikuha. Wela ezer qewlê ezer dammül ibham ila tiyê pêwa dat okî. Nimekê ev her sêyan digirê evî berde evî pêwa datînê ji bo ku neçûne ye. Ve salatu al nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem salata te pêxember Aleyhi efdalus selatu ve ekmelus selam ferdun fit teşehhudul exîrî di ettehiyata paşî de ferd e. Çima gotibû? Ettehiyata paşî de selata ettehiyatû xwendin, rûniştandin û selata ser pêxember te ferdin rukn in. Ev. Ama di ettehiyata ewil de sunet e. ولا زال سنها في الأولي التحدث سنته ولا تسن على الآلي صلاة سر آلك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أو سنة نينة في الأول تأتحت أول دا ما أتحت أول دا حتى اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي بيجي أما وعلى آل سيدنا محمد سنة نينة أي أول دا وتسن في الآخر تبون سنته وقيل تجب قيل واجبه لأصحابك واجب نينه. وأكمل التشهد مشهور أكمل التحيات مشهورة تفزانا التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. بجوارا جرا قلتبو أم تساج ببيجن. أبا شكو دركتيا وقت رسول الله شو معراجي شو حضور خدای خواه. جرا سلام و جرا أبوش خدای التحيات مزناي المباركات بركة الصلوات الرحمات الطيبات تمیزای قنجای تف لله خدای سلام کو صلی. ام جوی بیجن کامل اوه. كيم نهلن. خد الله جواب داغو السلام عليك أيها النبي. سلام سرتبي يا پیغمبر. ورحمة الله وبركاته. رحمة خدي بركاته سرتبي. خد رسول الله جواب داغو السلام علينا. سلام سر مبي. وعلى عباد الله الصالحين. سلام سر عبد ما صالح بيجي. تم اتحدوش في دركتيه التحيات مشهور. كامل او قادك مريك تف خونه. كامل اوه. اما مرتكا تف نخونه جي. تاوش بيجي جا. Û eqel û en kêm bî ettehiyatu lillahi. Yani el mubarekatu, es selawatu, et tayyibatu nexwînî jî dibî. Kamil ew e ku tev xwînê, lakin ku nexwînî jî nimêj betal nabî. Û bêje selamun aleyke nebî esselamu. Tika bêjî elfam nebî bê. Nebî esselamu aleyke bêje selamun aleyke. Ema baş ew e ku bêje esselamu aleyke. Rind ew e ema tika selamun aleyke bêjê. Eyyuhen nebiyyû ve rahmetullahi ve berekatuh. Selamun aleyna, selam ser me bî, ve ala ibadillahi salihin, ser ebdê Xwedê ku salih in. Selam ser me bî, ser ebdê Xwedê ku ebdê salih in, selam ser wan bî jî. Eşhedû en la îlahe illallah, ez şahadî dikim ku tu Xweda tune îlla Xweda, xeyrê Xweda tu îlah, mebûdekî bilheq tune, ev jî ra bê îbadetkirin tune ye xeyrê Xwedê. Ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah, heta seyîdena jî em bêjin, ve eşhedû enne seyîdena Muhammeden, mezinê Muhammed Resûlê Xwedê ye. Sunnetek me re wan bibêjê. Seyîdena. Ê demek ki Ettehiyata meşhûr her kes zan en kamil ev e. Ema ku evan el mubarekatu es salawat tayyibatu nebêjê jî yan şûnê es selamu de bêje selamun aleyke wisa jî betal niye nimêja wî. Ema baş ew e ev meşhûr bixwînê tev. Ve qîle yehzîfu ve berekatu bila berekatu nebêjê evê kamil meşhûr ev bû bila wî nebêjê. Ew bêjê Eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu me got bila bêjê. Inca qîle gotiye bila berekatu nebêjê. Ve salihin ve ala ibadillah salihin dika nebêjê. Berekatuhu salihin jî dika nebêjê. Belê bibêjê baş e, kamil e. Lakin dika nebêjê. Ve yekû enne Muhammed Resuluhu dika nebêjê enne Muhammed Resulullah. Belkî bêjê Resuluhu. Şuna enne Muhammed Resulullah jî qîle gotiye dika bêjê Resuluhu. Qultu ela sah ve enne Muhammeden Resulullah nika bêjê Resuluhu. Gere tewam ke Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Nika bêjê enne eşhedü enne Muhammeden Resulullah nika bêjê. Feqet seyîdene min bêje. Şahadî didim ku seyîdê me Muhammed Resulê Xwedê ye. Seyîdê me mezinê me ye. Ew seyîdena zaf meqbûl e. Ve eqelu salati elen nebî sallallahu aleyhi ve sellem en salata kêmê ser pêxember ber çi bêjê ew bêjê. Aleyhi ve sellem ve alî Allahümme salli ala Muhammed ve alihi. Ev qas bêjê bes e. En kêm ev qas e. Ama ve ziyadu ile hemîdun ew jî sünnet e. İle hemîdun mej başê. Eca bêjê Ana seyyidina Muhammed ve seyyidina Muhammed abdike ve resulike nebiyyil ummi ve ala ali seyyidina Muhammed ve ezvaci ve zürriyeti. Hatta ew jî bêjê. Kema sallayte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim ve barik ala seyyidina Muhammedin. Hatta inneke hemîdun mecîd jî baş e. Kamil e bibêjî î rind e. Demek ki salata eqelli salata peygamber bêjê Allahümme salli belê bêjê bêjê sallallahu aleyhi belê bêjê Allahümme salli ala Muhammed ve alihi. Ew qe bêjê bes e. Allahümme salli ala Muhammedin ve alihi. Ew salata Muhammed jî got ser alî jî got ev qe bes e. Lakin ziyade heta hemîdun mecîd ew zaf meqbûl e. Bila wan tewam bike. Sünnetu fil axirî. Ve keza dua ba'dehu, dua piştî wî sunet e. Duak jî heye piştê ewkê, piştê ettehiyatuyê. Ve me'sûru, duayê ku ji Resûlullah tê rewatkirin efdelu efdel e. Belê dua zaf in, lê mer her dua dika bike, lê duayê ku ji Resûlê Xwedê hatiye ba me ve ew dî efdel e. Ve min jî duayê ev ku meşhûr be, Allahumma ighfir li ma qeddemtu ve ma exxertu. Ya Reb bixefrînî ma qeddemtu gunehên pêş ve kiriye, ve ma exxertu gunehên paş ve kiriye, texîr kiriye, ve ma esrertu tiştê ku min misir mame ser, ve ma esreftu tiştê ku min israf kiriye, ve ma e'lentu tiştê ku min eşkere kiriye, ve ma ente e'lemu bihî minî tiştê ku ji min alimtirî dizanî, ji min dizanî, ew tam bixefrînî, sunet e û duayek meşhûr bibêjê. Piştî Allahumma innî eûzû bike min ezabil qebrî, muhafeza xwe dikim te ji ezabê qebrê, ve min ezabin nar ji ezabê agirê, ve min fitnetil mehye wel memat ji fitna sax û mirîtiyê, ve min fitnetil mesîhid decal ji fitna mesîha ku decal e, muhafeza xwe me jê bikî. Allahumma la tuxricnî mined dunya illa me'eş şehadeti wel îman, Ya Rabbî me ji dunyayê dernexî illa digel kelîma şehadet û digel îmanê, ev ê duayê tev meqbûl in. Ema bibêjî baş e. Tev nezanbî bi hinek bizanbî ji ber kin. Ji ber ki pirs kin. Zehf nîne. Ber binivîsînê ji ber bike. Qe nebî ew paşî yan ev pêşî sê hebû. Allahumma ighfir li ma qaddemtu ve ma exxertu ve ma esrertu ve ma esreftu ve ma a'lentu ve ma ente a'lemu bihi minni entel muqaddimu ve entel muexxiru. La ilahe illa ente estagfiruke ve etubu ileyk. Evî bêjê. Yani Allahumma inni e'udhu bike min azabil qebri ve min azabin nar min fitnetil mehya vel memat ve min fitnetil mesihid deccal. Allahumma la tuxricni mined dunya illa ma'aş şehadeti vel iman. Eva dua tev henin pişê ettehiyatuyê. Meriv tev nezan bijî, meriv henin dua bixwe baş e. Ya Rabbi af mexfiret bike kurmancî jî bî dîsa xêr şer tê. Belê dua ku ji Resulullah hatiye riwayet kirin îdî meqbûl e. Lê meriv çi dua bike baş e. Ve men eceze anhuma meriv ku aciz be ji her duyan ji ettehiyat û selewatê nekarî zimanê nefetlî erebî bû giran bû zimanê nefetlî tercime tercime bike heta ku xwe hîn bike tercime bike bi zimanê xwe kurmanc e tirk e ka çi bi zimanê xwe bibêje. Ve yutercimu dua ve zikr el mendûb tercime dike dua û zikra mendûb el aciz. Ev ê aciz bî dika zikrê xwe jî tercime bike, duayê xwe jî tercime bike. Ê ku aciz e ma ku nezan bî lel qadir ê quweta wî nikarê bike fil esah. Demekê ruknê nehan, dehan, yazdan jî xilas ma ruknê dozdan. Ku selam e. Wextê me jî herhalde xilas bû. Niha tê reklam hebin. Piştî reklaman soriyê we tê bên ji min re. Em ê cewaban soriyan jî bidin. Ku wextê me ma em dewam dikin. Wext nema tu bînî hefteya dinê Xwedê hez ke înşellah. Yanî aniha em are didinê Xwedayê Teala me we ji rê heq şaş neke înşellah. Xwedayê Teala înşellah di van şevê de qîmetlî de bixê qismetê me ku em hen îbadet û hene ezkarê baş bikin. Em Em şiyar bimînin, em Xwedayê xwe fîzar bikin, belkî Xwedayê Teala me bide xatirê van rojê tayê mubarek, vî mehayê ku sersala Îslamê ye, em sersala Îslamê ev e ev, em evî tebrîk bikin, mubarek bikin, ê van ê me nîne, eleqa me pê tune ye. Em evî mubarek bikin, ji hev re mesajan bişeynin, selaman bikin, ji hev re dua bikin. Xwedayê Teala înşellah me ji rê heq şaş neke. El-Fatiha. Em dîsa di huzûra we de nin. Selam û rehmet û bereketa Xwedayê Teala ser me û ser we ser temamê misilmanan bî înşellah. Hene sualê we hatinin, em ê cewaba wan sualan bidin Xwedê hez ke. Her halde hindik hatine, xwedî telefonê hazir nîne, em ê paş ve ew jî bên. Ka çi be em ê cewab bidin. Yekî selam kiriye, bide selam ser we bî. Selama Xwedê ser we bî jî înşellah. Gotiye ku em piçûk bûne, cînarê me de erîk hebûne, me diziya wan kiriye. Me nezane heram e. Va gune hatiye nivîsandin nehatiye nivîsandin. Ne ji xwe ku meriv piçûk bî, balix nebî, mukelef nebî, gune nayê nivîsandin ser meriv. Zor bîye, mukelef nebîye. Feqet dîsa jî baş ew e madem kî we xwarine ji cînarê xwe re bêjin ku eger heyatê nin, li ba we nin, cînarê hev in ji we re bibêjin baş wisa kî ye. Feqet ku meriv heta balix nebî deftera gunan tune, gune nayê nivîsandin. Feqet baş ew e xwe bidin helalkirin. Yekî gotiye we dibişne secdeyê. Subhanallah heft car dibêjin gotine bes e. Heft car Suleyman gere bê gotin. Namecan got secdeyê de en kêm meriv car bêje Subhanallah. Bi qederê qe nebêjî jî li mêj xwe dibî. Secde ew e ku meriv serê xwe dayne erdê, giraniya serê xwe berde ser eniya xwe û biseyînê. Bi qederê Subhanallah kî. Ew xwe kafî ye. Feqet sunet ew e en kêmî ku meriv serî re bêje Subhane Rabbiyel A'la ve bihamdihi. Subhan Rabbiyel Alî ve bihamdihi. Subhan Rabbiyel Azîm êca Tirkûyê da. Meriv en kêm sê car bibêjê. Mijara ku riwayet heta 11 caran jî heye. Û hene duayê başqe jî hebûn. Ema île heft car Subhanallah ew tune ye. Riwayet ewsa tune ye. Bi qederê Subhanallah kî wacib e meriv seynê. Wisa ne nûj betal e. Lakin sunet ew e ku meriv en kêm sê car heta 11 caran jî heye ku meriv Subhan Rabbiyel A'la ve bihamdihi we bêje heta 11 caran jî heye. Yekî gotiye pişî heft salan da min di şehrek da ka wilayete de ka li ku biye 200 pon pere min diye. Min xerc kiriye, hukmê wî çi ye? Niha wedê meriv mane li erdê dî. Meriv sunet e ku ku eqlê meriv ji meriv bibirê, meriv bizanê muhafeze dika bike meriv hilde. Ku meriv eqlê meriv nebirê, meriv bizanê muhafeze nake, xiyanet dike meriv hilnede baş e. Piştî ku meriv hilda, ê meriv gazî ke. Gazî ke, soqaqan ya ciyê ku dîtiye tu çevra wî de ciyê qerebalix, ka derê mizgeftê ye, soqaqê wî de, çarsiyê wî tangê de gazî ke. Siban, hêvaran yan çend roj carekî bêje me hene pere dîtiye. Wedê xweyî wî derket, ji xwe bide xweyî. Ku derneket, meriv dika bêjê ez zaminê wî perê û ew ji xwe meriv bixwe. Çû wet xweyî derket me dide ku derneket ji xwe helal e ji meriv re. Qayda malê erdê wisa kî ye ber erdê ku dî. Ku meriv xwe emîn bî sunet e meriv hilde. Wede emîn nebî sunet nîne. Meriv pişî ku hilda jî meriv gazî bike. Meriv neveşêrê, gazî bike, xweyî û derket bide, derneke meriv helal dibî. Lakin ca meriv bibêjê ez jî naxwim, ez dibe camiyekî, dibe xizmetekî, xêreke umûmî, ew dî mexbûr e. Xêra meriv jê tişî û xêra xweyî jê tişî. Feqet bû şertê çi roj xweyî û derkeve gel meriv bideyê. Meriv gel bî zaminî û perê. Îca tu bi duê heft sal ewil tu şehrek de î îmkana dîtinê nabî. Te xwariye, tu se sixintî tune. Tengasî tune. Feqet ew çax gazî kiribûya di qelebalixan de çend ciyan de qet tengasî çênedibû lê niha ji xwe tu çe nabî. Ema baş e ew tu 115 tu xêra wî bidî, camiyekî bidî, xizmetekî umûmî ya wiha, medresekî, feqîran bela bikî, ew dî xêra we jê tişî. Ê te jî wî jî. Yekî gotiye meriv qirediyê cî îşê veke zengîn bî hukmê çi ye? Qiredî ew e ku meriv pere ji bankê distînî bi faîz e. Şa carekî ew pere meriv necis e. Meriv îş cî îşî veke disa necis e, meriv ticaret cî bike disa heram e, meriv mesûl e, gunehkar e. Lakin merfekî em bêjin berê de evan tişta nezaniya. Pere kişandibû, îş yêrî vekiribû, îş wî mezin bû, taze ana bi xwe hese poşman bî tobe dike, ew baş e. Bila tobe bike ji dil, êdî cîhada çê wisa nakim, em muhafiza xwe ji van tiştan dikim, ji faîzan, ji krediyan û hinek xizmet ji mislimanan bike, înşallah belkî Xwedê efû bike. Piştê toban, dê em dewam dibên ha piştê qeder em ê tobe bikin. Tobe zaf baş e. Heqê însanan ku meriv li ba xwe nehêlê, înşallah heqê Xwedayê Teala Xwedê tev efû dike. Demek ki meriv bi qirêdiyê pere bikişînê çi jî bike ew heram e û necis e û qirêj e. Lakin meriv ku wextê bixwazê tobekî ji dil bike û êdî çi wisa neke belkî înşellah Xwedê meriv efû bike. Tobe zaf muhim e. Em bi hev re tobe bikin niha pişê qederekî înşellah. Yekî gotiye merfekî ku zar û jê re namînê. Piçî ba doktor yan jî xwe teslîmê Xwedê bike. Çi bila bike gelek e. Niha ku eger meriv teslîmê Xwedê Teala bike ka Xwedê teqdîr çi kirî meriv te pêk tînê irada Xwedê ka çi ye ka zar û çêdibin çênabin xwe teslîm bike ew rêkî ye. Feqet Xwedê îro Celle Celaluhu îro tedbîran daniye doxtorê baş henin dîsa jî bê pirskirin belkî baştir bî meriv ya pirs bikin bî sebebê zar û çêbî belkî weledê salih çêbî belkî wisa bibî ku ku ji mislimanan xizmet bike di rêya îslamiyet de hene tiştan bike bi wî niyetê meriv nîşana doxtoran bide belkî baştir bî. Lakin meriv dikare bijê madem kî Xwedayê Teala ana irade nekiriye û qet ji bînî xwe pirsa doxtoran neke jî ew jî meqbûl e belkî ew zehf antîke ye. Lakin bi vî niyeta meriv pirs bike êdî baş e. Niyeta ku em bêjin Xwedayê Teala doxtorê baş daniye, derman jî daye û belkî bî sebebê zar û çêbin, zarê salih çêbin, ji misliman re xizmet bikin, meriv jî doxtor ew çi belkî çêtir be jî. Yekî selam kiriye. Aleykümselam. Rahmeta Xwedê ser me we tevan bijî inşallah. Gotiye hêvarê ku em dikevine livînê xwe hene sûretê kurt dixwînin. Amende Resulü bê destpêş dixwînin. Tişta zirar dike guneh guneh nîne. Şa carekî xwendina Qur'anê bê destpêş guneh nîne. Destdayîn guneh ye. Meriv Qur'an bê destpêş dikarê bixwîne. Tengasî tune. Ha bi destpêş bî dî baş e. Ew meriv ket nava ciyan tişta zehf baş e dewam bike. Ewan sûretan bixwîne, Amende Resulü bixwîne zehf tiştek baş e. A meriv destmêj bî jî çêtir e. Lakin destmêj nebî zirar nake. Evî em bizanibin. Bê destmêj me nika destê xwe bide Quranê. Me nika Quranê hemil bike bilind bike. Lakin meriv ku tika bixwînê çi ji ber. Heta ku meriv keve nava ciyan pişiya razanê de dibê Resulullah aleyhissalatu vesselam dixwenda Qul huwallahu ehed, Qul eûzü birabbil felek, Qul eûzü birabbin nas pift kira destê xwe, pift kira paş destê xwe serê xwe carê xwe tev digeranda sê car wisa dikira. Em evan bikin. Amene Resulû hene sûretê ku derheqa wan de hedîs henin, henekî zikrê ku Resulullah kiriye aleyhisselam tesbît dibî meriv bike zaf baş dibî. Em evan bikin ji bo defa belayê, musîbetê, ji bo ku belkî şevekî bi bereket derbas bî, sibekî bi xêr biştî wî re bê rastî meriv bê, ew zaf baş in. Meriv ku evan nexwînê meriv xeflet radizê Belkî meriv mir qene meriv wan bixwînê û bi razê û sibê bimir meriv şev bimrê jî dîsa her wekî li ser van zikran ser van sûret xwendina wî de meriv miriye. A xêrek mezin jê re heye. Ev ne terkîn e. Xwedê ji me temam Mislimanan jî evî li hev bînê ku her kes jî bixwîne û bixwînin. Çi meriv zanî hene çan bixwînê paşê razê zaf baş dibê. Mexsûd ev e ku em mulahza wî qasê bikin em ebde gunehkar in, Xaliqê me xulqa me kiriye, ni'metê mezin daye me, em şukrî wî bikin. Ev çi ta dibî çi şukrekî. Şukrekî ye ku meriv ewan ayetê wî bixwînî, ewan sûretê ku Xwedayê Teala nazikê me re bixwînî, xêrek mezin e înşallah bî sebebê ku paş ve çê baş ji me re li hev bê înşallah. Yekî pirs kiriye gotiye em li batî yaşamış dibin. Şafiî ne. Li vira Henîfî mezhebî tê uygulamişkirin. Ruknê cum'eyê ji banegora me çênabî. Ku em teqlîd bikin, em şam bikin û gotiye emanetê Xwedê tu jî emanetê Xwedê bî. Niha wextek de heqîqeten li batiyê Şafî kêm bûn. Tengasiyek wisa hebû. Lê îro kîjan semtê meriv tişî henin. Henîfî jî henin, Şafî jî henin. Ha meleyê wan Şafî çêbûne elhamdulillah her ciyê. Zehfî û Henîfî ne wisa ye. Hinekî ruknan pêk netanîna wextek zehf kêm bû. Mesela di xutba di diwan de hinekî masî têşna, dua bi deng nedixwendina, wesiyeta bi teqwayî nedixwendina. Fatiha xwe da ê ku wele zalîn dixwend nehebû. Elhamdulillah ana gelekî degiş bûye. Anha eva ruknan exleb pêk tînin. Xutba duwan da kêmasî xwe temam dikin. Û mesela wele dalînê jî exleb rast bûye, rast xwîne. Tê de hene ku mana lê zehf kêm bûne. Em wisa milahze kin, em bibêjin ku cemaet bi eger mezin bî, mizgetê mezin bî, em bêjin tê de 40 heb şafî heye. Wisa milahze bikin û qet îcaba teqlîdê nake. Ema ciyekî ku me zanî heqîqeten hindik in, şafî têya kêm in, 40 hebê şafî tune, meriv teqlîd bike baş e. Yan ji wî mizgeftê neseyê bişî mizgeftekî qerebalixtir ku îhtimala şafîyan têya zehftir bî wisa baş e. Lê îro exlebê şehrê Batiyê de welatlî me zehf in, her mehelê de jî zehf in û şafî zehf dibin. Îmam jî çand bigo exleb ruknan pêk tînin. Ha mezhebê Henîfî de lazim nebûn hene rukn. Diyanet ser sekînî hinek van de rast kirin. Înşallah wê tewamîla ew jî rast bibî Xwedê hez ke. Wexta bîra me tê ku em çûna 20 sal ewil heqet nuqsanî zehf bûn. Gelek kêmasî hebûn. Ama niha hatiye rastkirin û li ser dixebitin. Ana jî Diyanet li ser van seyînê îmaman dibe qursan, semîneran vedikin. Bo wan dine rastkirin. Dûnema aşka Mehmet Gurmet Xwedî Silametî de gelekî xebata mezin hate kirin ser van meselan. Li ber wan hînkirina, dersê wan dana ku Cemaeta we de Şafî jî henin. Hene rukn, hene tişt henin ku ê me de lazim ne, ê wan de lazim e. Ji bo xatirê wî qasê gelekî baş bûye, gelekî rind bûye. Xwedayê Teala daha rindtir bike. Xwedayê Teala înşellah daha îbadetê muwafiqê her çar mezheban jî her ciyekî mesela welatê me Şafî û Henîfî bi tenê henin. Hene welat henin ku Henbelî henin, Malikî henin. Li her cî muwafiqê wan mezheban Xwedayê Teala îbadet miyeser bike. Em geleke. Em heke rind bidin. Ji bona Xwedê em milahza wî qasê bikin ku em ê bimirin, em mihtacê Xwedê bibin, em şîne huzûra Xwedayê xwe. Eger ku em dinyayê de îbadetekî ji dil nekin, bi şiyarî nekin, yan ji camiyan birevin, cemaetan birevin, ka halê me tê çawan bî, em çiqas gune perîşan bibin. Em wisa milahze bikin, gelê birayê mislimanan. Em wî dawam jî dibêjim, Xwedê îllah em ê dimirin û zemana nêzîk de, dûr nîne. Umrê ummeta Resûlullah aleyhissalatu vesselam navbera 60 û 70 salan de, belkî niha umr dirêj bûye 60, 70, 75 sal, ha hene 80 sal umr dikin. Zehf kêm. Exleb ev qas e. Kam hesab bikin umrê me çiqas maye. Bi dinyayê ve bi dev û dirama xwe girê daye, bi şev û bi roj em pê dinyayê xwe direvin. Ji bona dinyayê xwe em her tengasî kişîne canê xwe. Bila hebî dinya. Dinya ku hebî qencî de bê emilandin baş e. Ema ji bona rêya Xwedê, ji bona emrê Xwedê, ji bona îbadetê Xwedayê Teala jî em ehmiyet bidinê. Em bi qederê îmkanê bişine camiyê bi cemaet nimêj bikin. Em sunnetê xwe net kêm nehêlin, sunneta pêk bînin. Ew rojî ta qîmetî mesela aşûra pîşiya me de heye em bigirin. Bi Xwedayê xwe fîzar bikin belkî Xwedê qebûl bike. Xwedayê Teala bi wasitayê wî me daxilê bin rehmet û bereketê de bike. Em tedbîra xwe bibînin. Gelê birê mislimanan sê tiştê zehf muhim pîşiya me de heye. Yek ew e ku em kesin em dimirin, xilasbûn tune ye. Yek jî ew e ku em dinya de çi bikin, Xwedayê Teala dibînê çi te li ba Xwedê hûn de nabî. Hê pîşiya mirina me de me çi kiriye? Belê Xwedayê Teala Celle Celaluhu milê rastê meleket daniye, milê çepê ê rastê guna xêran dinîsîne, ê çepê gunan dinîsîne. Lê qe îhtiyacî bi wî tune ye. Xwedayê Teala Celle Celaluhu bê wî jî temamê tiştan dizanê di ilmê wî de ye. Ilmê wî digihêje her tiştê. Ku em çi bikin dibînê. Wisa bi gelekî em ji wî re hazir bin. Em çê baş bikin ku ew tiştê baş bê nîsan deftera emelê me de. Ku bi anegora wan tiştê baş Xwedê bi me re muamele bike. Wisa bî em bizanin ku bên teftîşa Xwedê de ne. Em çi bikin Xwedayê Teala dibînê Celle Celaluhu. Ye jî mirine pişiya me de heye xilasbûn tune em îllah dimirin. Ye jî rojekî hesabê pişiya me de heye rojekî zor. Roja ku Xwedê dibî qazî, pêxember dibî şefaetçî. Em ê biçin hesab bidin, rojekî zaf zor e. Em ji van rojan re hazir bin. Bawer bike em dinyayê de îro zemane tengî nexweş e. Em hinekî emekî baş bidin, em mulaheza van tiştan bikin, em bizanin Xwedayê Teala her çi me dibînê. Em xwe ji gunan heqî însanan xisûsî nexwesma. Heqî însanan zaf önemlî ye, zaf muhim e. Em heqî însanan xwe xilas bikin. Eger hebî eda bikin, xwe bi wan bidin helalkirin. Bi qederê quweta xwe xwe nexine heqî însanan. Û em tobe ji dil bikin înşallah wê Xwedayê Teala Celle Celaluhu gunehê me efû bike. Tobe zaf muhim e. Tobe bikin. Çawa min got diamê ehlê camî û cemaetê bin û ehlê xêran bin ku ji me bê em xizmeta mislimanan bikin. Resulullah wisa emir kiriye aleyhissalatu vesselam dibêje xeyrun nasî men yenfe'un nas. Xeyrê însanan ku menfîet bide însanan. Em menfîet bide însanan, Misliman ji me fayde bibînin. Înşallah dibî sebebê rehmetê, bereketê. Belkî Xwedayê Teala bi wasitayê me efû bike. Ev tiştê ku me gotibû em terk nekin evan tiştan. Terk nekin. Me gotibû tizbîkî Qul Wallahu, tizbîkî Subhanallah welhamdulillah, tizbîkî La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh, tizbîkî selewat, heta got selewat me got 300 heb en hindik, tizbî Estagfirullah. Hene sual cî hatinin. Wextê me jî teng e em van sualan cewab bidin û em toba xwe bikin, em qapax bikin Xwedê hez ke. Yê pirs kiriye gotiye me neynûkê xwe ber min cengê xwe kengî temîz bike çend roj carekî neynûk ser hatinê hene însan zehf zû tê hene direng tê feqet mexsûd ew e ber cara hay jê bimînê ku binî qirêj nebî Lalo qirîb desmê nayê cî û rojê cum'a meriv neynûkê xwe jê bike. Sunet wisa kî ye? A cum'ekî de hindik e, du cum'a wisa 15 roj care em exleb neynûkê destê xwe 15 roj care jê dikin. Yanî bi qederê îhtiyacî ka îhtiyac çan e feqet em bikin îlla. Em bikin neynûkê xwe jê kin la tehlîka ku qircayê bikevî binî destmêja me neyê cî. Wisa bî em neynûkê xwe cam jê bikin û xwe temîz muhafize bikin. Sunnetê Resulullah jî ew e ku cum'an bê jêkirin em wisa çêkin. Yekî gotiye di memleketê yabancî de qurban wacib e. Quran mezhebê me Şafî de wacib nîne şixa sunnet e. Mezhebê Henîfî de wacib e me li ku dû la bibî. Ew dê perê me hebî û feqîrê musteheq hebin, feqîrê feqîr bin û musulman bin, xweyî îman bin. Ku hebî wacib e. Wa dê tune bî mere wekalata xwe di memleketê xwe li wî bide şercêkirin. Ema mezhebê Henîfîyan de. Mezhebê me Şafî de sunnet e. Merê qurban bide zaf baş dibî. Dibêjî el cemaet cihê seynandî me nêzîkî mizgefta Sultan Hemîd e. Hene cemaet dibin qibla xelet e, milet bûne du grûb. Diyane ji bê rast e. Guna wî heye tune. Gelê birayê Muslimanan evî em bizanbin. Dersê qibla em der hefteya din bixwînin xwe deeske. Gelekê qibla me mezhebê me Şafî de eynî qibleyê bî. Mesela qible rast bişkêle rast bî, çep bişikêle çep bî. Dûz bî gele dûz bî. Mezhebê Îmam Ezem de hema eynî cîhetî bes e. Cîhet ev e êdî hene rast bişkînê çep bişkînê zirar nake. We di çewa hebî baş ew e em ji xwe li wî li mêj nekin. Madem em dizanin şubherî ye. Ku yan jî me kir mecbûr bûn wextê cum'eyê de em bimine Henîfî, mezhebê Henîfî de qible hene xwest bî jî li mêja wan meqbûl e dibî. Demekî mezhebê me Şafiîyan de gele eynê qibleyê bî. Mezhebê Henîfîyan de cîhetê qibleyê bî bes e. Bila cîhet bî bila hene rast çep bişkê zirar nake. Ema ava jî heqîqeten tiştek acixlî ye, tiştek zaf muhim e, mizgeftekî wisa önemlî ye hatiye çêkirin. Gele diyanet ser Huseyînî bide rastkirin. Yê pirs ke dibêjê qezûrê min tevecdî dike û miletê me li bar Huseyîn no ka. Tefecîtî sual hene dirêj e. Tefecîtî ji xwe dînê me de zehf tiştekî giran e. Zehf tiştekî ji xwe me serî ve em dawam dibêjin heqê însanan. Tefecîtî ji xwe ew e ku heqê însanan zerf ji meriv zehf çêdibî. Pere dideyê mêrik muhtac e paşê du qat sê qat pere distînê. Him pere zêde distînê zulmek mezin e. Him faîz distînê ji xwe heramiya mezin e. Lera dibêjê evê ku faîz bistînê ji ji binê rehmeta Xwedê dûr dikevê ezabê Xwedê wan ser dibî. Maalesef tefecîtî zehf çî be di welatê me de. Xwedayê Teala înşellah evan fitne û fesadiyan defe bike. Mele em bizanbin em timri muhtacê Xweda dibin. Xwedê ew kes a ku misqalê zerre li pê tefeciyan, li pê faîzê biçî bi kêva xwe û û dewam bike, xilasbûna wî zehf zor e. Zehf zor e. Yekî û di her du çûk xwe emeliyet bûme, ez nika biçime secdeyê. Niha min defa din jî gotibû, eger ku heqîqeten neka biçî secdeyê, neka biçî secdeyê, îşareta bila bike. Heta îmkan bî gele biçî, ku îmkan nebû, ev emeliyetkirî bî nikarî. Ew şax wî danîne erdê rûnê erdê bî îşaretan bike. Ku xwe nivis bike, secde xwe ji bo nivistir bike bes e. Şert ne biçî secdeyê. Çima? Dara emeliyetkirî ye, maneyê wî henin, teal dibî, sancûya wî heye. Heta ê wisa belkî ser kursiyê jî çima me gotibû li piyan fatiha bixwînin û ser kursiyê. Çima? Dara li erdê rûnî nika secde bibe. Êdî ka jê re çand rehet e, dime çand îmkan bî gele em bikin. Gelek em kesinlikle li mêja xwe Noqsanî têya nehêlin, rukûa xwe, secda xwe me çand karî, çand îmkan bû em wisa pêk bînin. Xwedê qebûl ke înşellah. Lewra tu nika biçî secde îşaretan bike. Xwedê qebûl ke. Yekî gotiye bavê min hefteyekî ew wefat kiriye. Diya min ka tika biçî yan nikarî biçî. Ev metê ku merfekî mir ser maliyê wî îhdad lazim e. Gere çar meh û deh roj mal dernekevê. Sefera din jî patû pirs kirin. Çar meh û deh roj heqî wî ye dernekevê. Ancak malê cînaran ew jî ku hêvarê çi ji bona mijûliyê yan ji bo tama wî heye çi çêdike xizmetek wî heye bêne û derkevê heqî wî ew qe heye ew jî fetê mala xwe. Ew jî malê cînanê ku malê pêvan in. Ema biçî ser qebira merqeda mêrê xwe, biçî derva, biçî ew kesinlikle heram in. Ji bona Xwedê merivekî mesûliyetê hilnede baş e. Merivekî mir, mêrik mir, jina wî çar meh û deh roj ancax dika biçî malê cînaran ji bo mijûliyê, ji bona eger îhtiyaciyekî wê hebî, ew jî bû şertê ku fetê mala xwe hêvûratê razanin. Yekî gotiye ku meriv adetlî bî, neyînûkî xwe pora xwe jê ke, heram e, gune, gune nîne. Ev ê adetê ne. Feqet ev ê ku bi cinabet bî, meriv cinabetiyê rake paşê jê ke baş e. Ema ê adetê zirar nake. Ê adet dirêj e zemanê wî. Ema bi cinabetiyê heta ğusla xwe bike, bila ğusl bike paşê jê ke. Ew derheqî de heta dibê rû wedê jê ke roja qiyametê de ew bi cinabet sa difetlê ser. Rûetê wisa jî heye ka çi qeder rûetlî ye. Demekî merfekî ku adetê da bî, mûyî wî bê, neynûkî wî bê bila jê kes tengasî tune ye. Ama vê ew kê ev ê bi cinabetî bila jê neke, heta cinabetî xwe raneke. Ev însanî bi nexweşiya koronayê dimirin. Behsa herhalde ev ê ku bi koronavîrusê dimirin têne şûştin. Şûştina wan ew qase dibên ev ê ku diçûn hene cilan li xwe dikin ji bona ku ew vîrus bi wan ve negirê. Bê şûştin çênabî. Gelê bêne şûştin, bêne kefenkirin, eynî adetî bêne definkirin. Lakin merfê çewreyê nîzik nebî îdî baş e. Ev ê ku evan wezîfan pêk tînin ji bona ku nebî sebebê tengasiyekî. Dibê şûştina wan sixindî ye, sixindî tune. Tera bellî di belediyan de hene cilê wan hin xwe dikin, tengasiya wan tune. Û bê şûştinî çênab gele bêne şûştin. An dikan destê xwe nedinê. Îca bike dûre dûr va masa xortomê lê bikin û bi şeklekî Mina firçekî temîz tê bidin îlla kere bê şûştin. Feqet tedbîra ku heye tengasî dernakevê. Ew ku em dizan wisa kî ye. Dibê gotiye evê ku ji miriya re salewext têne xwendin, ew jina ku adetê de heye dikarê bixwîne, jinê adetê evê di adetê de ye. Hinekî xwendina wî ku dewamlî xwendiye bi niyeta xwendinê ne, bi niyeta ku min zikrekî ye ji xwe dewam kiriye dikarê bixwînê. Yan ji bona tu adetê de ku nexwînî taze Quran dixwînî, ders dixwînî ku nexwînî tu ji bîr bike, ew jî dîsa destê xwe nedeyê ku yek jî re veke ew dikarê bixwînê. Ew Quranê dikarê bixwînê ewa. Demekî destê xwe nedeyê, ev ê ku dewam xwendiye bi niyeta zikrekê, min dewam kiriye û zikir dewam dikim. Yan jî ku ji bo tergiya ji bîrkirinê hebe, ez ê wî Quranê bixwînim ku ez ji bîr nekim, tengasî çênabe bi wî şeklê. Xwedayê Teala me ji rê heq şaş neke înşellah. Zemanê me, wextê me jî xilas bû. Çav me got meha mehekî mubarek e, meha Muherremê ye, sersala Îslamê ye, em hev ji bîr nekin, em di ve mehê de hene hereketê îbadetê zêdetir bigirin, em rojiya Aşûre kesinlik re em tev bigirin, Aşûre roja ne dehê vî mehê, dehê mehê. Tasûe jî ku em bikan bigirin zaf baş dibî. Xwedê Teala înşellah me ji rê heq şaş neke, tiştê baş ji me re muwefeq bike, muyeser bike. Xwedê Teala birayê me Mislimanê ku tengasî de henin, mînanê Filistînê, Mînanê Sûriyeyê, mînanê Iraqê, temamê dinyayê Xwedê wan ji tengasî xilas bike înşellah. Em toba xwe bikin û em programa xwe xilas bikin Xwedê hez ke. Ez dibêm û tekrar bikin. Estagfirullah. Ya Rabbî ez rucû im, poşman im ji wan gunehê min kiriye. Xwezî min nekiribiya. Înşellah bi quweta Xwedê êdî ez nakim. Em heman lefza tekrar bikin, dewamlî bi xwe bi xwe jî tekrar bikin, înşellah faydeya wî zehf çêdibî. Xwedayê Teala me ji rê heq şaş neke, ji rewda Resûlullah re aleyhîsselam, ji al û ewlad û ezwac û eshabî re, ji temamê miriyê misliman re, ji miriyê xwe re El-Fatiha me'as-selewat.